Belê temaşevanê hêja û delal ji xwe ke ku hûn jî dibînin em av û av meşiyan heta em gihana kehniya gundê Heyaka. Gundê Heyaka ji xwe girêdayî navçeya Girkê Legê ye. Ev her du delal jî li kêleka min in. Wê gund jî me bidin naskirin, wê alîkar jî bin bi me re. Hûn jî werin çem û çem bi hevdû re herne Heyaka, em herne cem dayikê xwe. Em we bi hevdû re min he herin. Hedê merheba. Ehla serçav. Çawa yî? Saxiya te hedê min baş bî. Xwedê ji te razî bê, rehma Xwedê li dê û bavê te. Yê te jî. Em dixwazin navê te nas kin ya dê. Navê min Sedîqa. Sedîqa Remê. Wey ser çavê min ser serê min. Ser çavê min. Em dixwazin hê bêhtir te nas kin. Ya dê Sedîqa ji kîja eşîrê ye, ji kîja gundî ye, ji kengî ve li vî gundî ye? Ji Girkê Serma ye û kura min xwe kiriye li Heyaka. Wey ser çavê min. Ser çavê min şî keça. De ka hinekî behsa karê xwe bike ya dê. Karê Girkê Selma te çi kar li dor de? Û xwedê zarok bûn keça. Em zarok em hatine vê dê. Mala me me zanîn bi xwedê gamêşê wa hebûn, çêlekê wa hebûn, hespê wa hebûn. Me nan çêdikî, me dewt keya, me ava kêşan tanî. Xwedê em nedisekinî. Em sergoş bûn ya dê xwedê em nediherin zarokê xwe şêr din. Erê wella. Me miçkin xwe ev. Yanî karê wê demê kehrebe hebûn? Na na kehrebe nebûn. De ka ji me re hê bêhtir behs ke. Kehrebe nebûn. Yanî karê wey malê û ê çolê. Em çûne çolê yê bir ne li wê dê. Li vê derê. E li vê derê. Û Xwedê kurkê min çûçik bû niha emrê wî 22 sala sê sala min taxim çêkiriya. Dinankê min ketin keçem rehmet dî bavê te erî bi Xwedê. Ev bû keçem. Ya dê çû cem dinana. Ji bo na zêde pirsa ji te nekim. Erê. Te got me gamê te got me gamê ji dohtir ne? Walla me gamê ji dohtir. Aha sirê hêwa hal bû Xwedê wek halin te bî. Te newîrî ber war hebû. Çend gamêşê we hebûn? Û çar pêncek bûn. Gundî hemû hebûn ne me tenê. Erê walla. Xwedê ka mêşê me bê me nedizan wilo ji wayê beş bûn. Me nas nedikir heta çêlîkê wa li dû wa çûn. Me nas nedikir hemû bûn. Erê walla ka çûn. Ya dê karê paleyiyê te kiriye? Paleyî erê walla min paleyî jî kiriye. Paleyiya çi we dikir? Ya gînim bû ya nîska bû ya nehka bû ya cê bû. Xwedê me dikir keçam. Erê Xwedê. Û zarokê te hingî di wê demê de çend? A zarokê min çûçik bûn. Xwedê min çûçik bûn. Dirgûş bûn. Me nanê tenûyê çêdikî, me ava kehnê tanî, me ji va çema tanî. Xwedê me derê ciwa cil çitin. Derê ciwa. Yanî kehnî wê çaxê Kehnî hebû. Co ji kehniyê diherikîn? A a. We jî cilê xwe li A a. Ji kehniya mîre dihat li vê dê kehnî girk bû me çêdikir. Erê bi xwedê hatî. Ji xwe piştî hûn vegerihane malê ya dê ji xwe digotin Wextê vê cek ka hebû, piştî paleyê ka hebû, çi dikir hingî? Xwedê genim dikişandin, cencerê wa çêdikirîn, dewara cencere dikirin, ka hûr dikirin û tanîn û xwedê wekala dexil dikirina çala de. Hingî me dikir çala kehrebe nebûn, me dikir çala de. Xwedê bi ser germê xwe ve nedibû, ser çalê xwe ve. Me ne tê de heta bê me nizîl didan. Erê wella. Xwedê wilo bû. Ji xwe ya dê rûbar ya bi rastî jî kehniyê wê jî hene. A a hene. Û hemî jî dar in. Vê tê jî hemû dar in. Erê. Vê tê hemû kehnîne teqîn e. Belê belê. Çend kehniyê vî gundî ne ya dê? Walla neh deha kin. Kehnê Sirsik yeka, kehnê Emîrê yeka, kehnê Gewkî yeka. Hema ev hemû kehnî ne keçim. Carna hin dixeniqîn yanî em ê me diketin tê de baz dan. Digo av cemid ya kehniya ya. Baz dan dihatin. Erê Xwedê kir. Vê cinhe ava wê hewşê çawa ye? Ava hewşê îsal heye. Yani Rehm hat. Avê ji kehniya ne me têne. No no no. Va henifiyê me hene bîr me kolaye. Ah, me taqa danîne û hemdila avka me heye par nebû. Şînê me hemû hişk bû. Îsal heye elhemdulillah. Dik hevê jî bigire û ji me re behsa bêriyê bike. Te got ez çûm gamê ji dohtir. Hema hinekî maykê hilde jî ya. Erê. Te got me gamê ji dohtir. Erê. Yani hin bêjin mastê gamêşa ferqa ji yê çêleka, ji yê pas. Ha her tûk bû. Erê. Yani ew mast we çi dikire jê ya de? Me dikaya. Me ji mêhvana re yanî xura min dikaya bo sê çar sînîka hilîne wallah digot ji goşt û birinc xweştir e. Xwedî wekal bî. Gaga yê gamêşa. Niha em yê pêz dixwin. Me xwe zaniya. Me çêlek ter kir ma gamêş ter kirin. Nem nema xwe dikirin keç me hew Yani di wê demê de çend gamêşê te bûn yani? Walla pênc bûn, pênc şeşê çêlek bûn, golik bûn, keça mîn zehf bûn. Xwedê hemû me dotin. Yani ji xwe biro ûn diberdin, eşqê avin. Erê. A, dihatine dana jî. Erê. Ew bi xwe dihatine dana. Ê, şivan tan. Erê, erê. Dan dana. Me kirine mal de me dotin û êvarî jî me dotin û diçûne çolê. Erê walla. Yani wexta we dikeyand ferqa dewê wa û ê çêlekê çiqasî jev dûr bû ê gamêşe? Ê gamêşe spehî bû spî bû rûn pê diket. Meşkê bû ya dî. Niha nûka evê he derketin pa me pey êdê terk kirin. Ji xwe dema berê te dew jî dikeyand. Walla min dikeya. Xeşûkem hebû yextiyar bû. Gulaw de kewere arî min. Gewere arî min ya dî. Min çû arî çê dikir û dihatim dergûş bûn keçem xwedê solê me ev bû. Yanî ew dew wexta we dikeyan ji xwe hineka digo me dew dirjand û hineka digo me da berxika, me da kehrika. Dizanî me çi dikir hingî cajî bû hem me danî ser êgir me wilo tev da tev da bi xwedê diqetiha jî. Me wilo çê dikir. We şûrtan jî çê nedikir? Şûrtan jî çê dikirin. We çi şûrtanê xwe çê dikir? Şûrtan çê dikirîn, dikelandin, xesûa me hebû yextiyar bû çê dikir, min çê nedikir wê çê dikir. Erê bi xwedê kir. Yanî ew şûrtan piştre hişk dibû? A hişk dibû dikirine tenaka da spehî û. Dihilandin. Heta zivistanê. A heta zivistanê. Kara xwe dikirin. Ya dê civatê we wê demê çawa bûn civatê? Dê civatê me xweş bû. Ka ji me re hinekî behs ke. Li vê dê mala me dikem bû, li vê dê mala min bû, hermeta Seyîde ve hatî em civatê digeran ji xwe diştexilîn. Erê bi xwedê hatî. Ji xwe digot heta civata de jî we teşî dirist, we temcê dikirin, we nerist yani. We neqiş çê nedikirin. Na bi xwedê. Xwedê heta tenê civata we digere. Ev hêkê qaza bê me ne ew dineqişandin. Perde çê dikirin lê hera me no. We çê nedikirin? No. Wî demê me me çê nedikir. Belê. Ji xwe di civatê de dema berê digo hingî hirmeta civatê hebû. Digo yek diştexilî êdî hemû lê guhdar dikirin. Civata we çilo digere ya dê? Xwedê civata me pîrek li vir diştexilî, hin li vir diştexilî, hin li vir diştexilî ava. Wilo bû. Yanî hinka şevbwêrk, stran, çîrok ev nebûn hingî. Walla hebûn lê em nizanin. Yanî ji we re çîrok digotin wê demê? Xwedê dibêjin ba hemû dibêjin lê ez bi xwe nizanim. Tu bela min ji xwe divekî. Na lov Xwedê nizanim keça. Digot dayik ne me çîrok di civatê de digot. Hemû lê guhdar dikir. Û wa nebiyê wa jî ew çîrok hafiz kirin heta roja me ya îro. We zarokê xwe re gelo ew çîrok we gotin, we negotin. Na bi Xwedê. Ya dê ji xwe xwarina we yî gelkî bi qedir wê demê çi bû xwarin? Xwarina wê go çê dikir. Me got dîk bûn, yê malê bûn me digurandin, yê pêz bûn me danîn. Goştê dermela we çê nedikir? Belê wala me çê dikir. Di ka ji me re behs ke. Xwedê me çê dikir yanî. Hemû me çê dikirin digirtin. Heta payîzê digurandin û me dikira qelî. Berrade nebûn yadê. Beroş bûn, teneka bûn, ha bûn. Erê bi Xwedê. Me çê dikirin. Yanî we qelî dikire teneka de? Teneka de. A û go jî we dikire çekura de, we dikire Me dikire wa birmîlê beroşê nehîta. Beroş. Kehrebe nebûn ya dê. Niha kehrebe ne firêzin keçim tu çi bikê tu heyvekê duwemî. Noye. Rast. Ya dê ji xwe niha jî û mehekî dîtirê û niha jî hinek dest pê dikin savara dikelênin. Di wê demê de Me savar dikela. We savarê xwe li ku diraxê? Me savar me me şevq çê dikin keçim şev. Me dûtin û me savar dikeland û û me halo ziwa dibû û zilama xorta ha halo xorta. Xwedê we kalûm te bê. Dinya ne halo bû xorta bime ne dikutan çê dikirî û me hişk dibikir me dibire aşê şevek. Me genim jî dibir. Me savarê me savar bû, nîsk bû, dan bû, danê seî bû hemû me dibir. Wextê dikutan ji bo bê qeşartin yani. A diqeşartin. Qeşartin û we tavê te er. Erê. Erê. Hingî xweştir bû keça. Xweştir ji niha bû. Xweştir bû keça. Niha dibêjin em nema savara dikelênin. Na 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 a kîsikî Belkî îsal ti jî nakelênin. Nakelênin. A kîsikî helo dikirin 2000 a. Û te'ma wê çawa ye? Te'ma wê û hingî weke hev e. Ne weke ya hingî ya. Yani ti jî îsal nakelênê? Na na nakelim çi salim nekelan. Me keçik çûne tenê me ez û kurikê xwe. Erê Xwedê. Kufretê min nîne keçik. Hedê ji xwe te got diranê min ketin û min taxim çêkir. Erê Xwedê. Û te ê zêr jî kirine nav de. Erê. Min got zêr çêke. Yanî ev te xistine nav taximê xwe de wele ne dinanê te ne. No no. Na wele. Min jî got dinanê ya dê zêr in ji ber wilo. Erê Xwedê. Yanî xwesteka te bû te got bikine nav. A. Erê Xwedê. Berî diranê te bikevin diranê zêr dîsa devê te de hebûn? No. Nebûn. No. Te nû ê zêr kirine nav taximê xwe de. Pîroz bin Rebî. Rehmet dê bavê te. Ji te razî bê. Ya dê ji xwe ew kûçik, wextê we digot kûçik û tifik û ev tiştê wilo. Dema berê xaz jî nebû. Xaz nebû? Vapor yan hebû yan nebû. Vapor nebû. Ev vê çeka çi me tifik weke ji vir xwedê dûr bû li wî alî bû. Me tifik çêdikir, me şîr germ dikir li wî, me goşt çêdikir li wî. Xwedê çi xwarina hebê me li wir çêdikir. A îdî xaz hatin me xînî de çêkir. Nexwe Xwedê me. Tifik we terikan e. A. Tifkê we kî ji wer çêdikirin? Te çêdikir ya dê çêdikir? Min çêdikir. Me blok danîn. Blok. Û ke hêsin ke me danî ser û me ser çêdikir. Bacanê riş bana, mireba bana, dendik bana, hemû bana me ser çêdikir. Erê Xwedê. Li niha êdî em ser xazê çêdikin. Hemû tiştê we bo ser xazê. Ser xazê û wê êzerî çêdikin û wa. Erê Xwedê keça. Û ji xwe kuarkê mêşa jî min hatine gund me mêş jî dîtin. Kuarkê mêşa jî we çêdikirin. Kuarkê mêşa ja ma çêdikir xeswa me. Ew kuarkê mêşa ya dê ji çi çêdikirin? Heriya sor tanîn. Heriya wê jî weke ya tenûra ye çawa ye? Heriya sor tanîn û êka moxil dikirin ya hûr hûr. Û pê çêdikirin distirhan, spehî distirhan, kuarkê mêşa jî çêdikirin û tenûr jî çêdikirin û hebeşik çêdikirin û hemû çêdikirin. Lê dê min kêfxweş bûn. Tu bixwazî dawiyê de silavê xwe ji kêr dişiyênê? Silavê xwe ji hemû ma re dişînim. Ser sera ser çava ya dê. Banê rehmet dê bavê. Gelek spas ya dê malî ava. Ser çavê xêr. Saz Merhaba. Serçava alev. Çaway? Sağ be Xwedê ji te razî bî serçavê. Ser û çav nêşe. Sağ be Rabbî. Em karin te nas kin navê te. Navê min Narîman e. Serçava. Ez malbata min li Eleqosê ye. Ez li Heyaka mitezewicim. Ehlen ve sehlen. Û Eşîra min ez Omerkî me û mala xezûrê min jî Omerkî ne. Ser çavên. Û sax. Em kêfxweş bûn. Sax be Rabbî ser Narîman çava. gêncek e Sax be bû mêvanê bernama Çanda Dayikê. Em jî bûne mêvanê mala te. Ser çavê min. Ser çavê min. Hûn jî bi xêr hatin û ser çavê me hatin. Gelek spas. Ehla û sehla. Em dixwazin te behsa Aleqosê kir. Ah. Em hinekî herin Aleqosê. Cem bîrayînê dayika te. Wexta tê cem dayika xwe. Em hinekî li ser wir rawestin kereng. Xwedê dayika min emrê Xwedê kiriya. Rehma Xwedê li miriyê te jî bê. Xwedê dayika min hingî te dî feqîrî hebû, şixulê çolê bû. Maşallah em jî gelek bûn. Em heşt keçik û pênc kurik bûn. Erê Xwedê. Xwedê di bîra hingî yanî min dît carna nûciya min tê bîra min dew dikeyand, nan çêdikir. Û em hemû biçûçik bûn. Ez ji xwe te got paleyî bû. Paleyî bû. Û dewtkeya. Ew dewtkeya nan çêdikir. Ev şixul bû. Yanî ya dê bi çi bêhtirî xwe. Te dî dayikin hene pes xwedî dikin, dayikin hene karê çolê dikin, dayikin hene tevn û teşiyê jî dikin. Yanî dayika te ev tişt. Bi xwedê teşî jî dikir tê bîra min. Pez pez nebû pezê me rastî. Çêlek hebûn, çêlek xwey dikirin. Bi xwedê ev şixul bû. Yanî Eleqosê, çanda Eleqosê û virjev ne dûr e bi rastî. Wala ji aliyê şixul ve en gelekî jev dûr e. Yanî ka hinekî behsa şixulê wir ji xwe û ê vir vêce çawa ye. Ew karê wir te got ê ya dê. Bi xwedê şixulê vê derê jî û yê wê dê jî weke heve şixul heye. Hê bi xwedê hêm li vê dê jî em jî nan çêdikin û em dew jî dikeyênin. Xwedê îro min dew jî keyandiye û min nan jî çêkiriye îro. Bes neyê meşkê ye. Na neyê meşkê ye. Wexta em çine cem karê dayikê xwe. Erê ew meşk e. Me ji dest wa girtiye me kiriye Rast e rast e erê Xwedê. Vê cem em pêşî çûne cem meşkê. Em niha vegerane cem xesalê. Em vegerane cem xesalê erê Xwedê. Yanî xesale jî ne tiştekî rehet e bi rastî. Wexta em bêjin xesale û rehetî çêbûye. Erê wela. Li gelek ciha meşk hatine avêtin. Gelek ciha meşk hatine hilandin bi destê dayikê me. Yanî em dixwazin wî dewê meşkê jî bêne roja me ya îro em tevlî ê xesalê bikin xweştir dibe yanî. Ha xweştir dibe. Rastî jî xweştir dibe. Ha hingî jî. Dikin yanî erê. Xesale hingî jî û meşk jî meşk jî têne bîra min min dîtiye çêkiriya û xweşî ketiye dinyayê de niha tu bikênekî yanî xweştir bûye pêşketin ketiye dinyayê de erê Xwedê. Te çend zarok in? Çar keçik û kurik in. Xwedê emrê Xulam ya te bike. Xulamê Xwedê be. Sax bê Rebî. Xwedê Teala te ser serê ya kê bike inşallah. Sax bê Rebî ser çavê me xêr Sax bê te ev zarok wexta te got te got min dayika xwe re ez biçûçik bûm. Dayika min ev qa kar dikir. Erê wallah. Yanî te çi zarokê xwe re anî vê malê? Te ev zarok wexta çêbûn ji te re. Ji xwe dibêjin dayik Timî şîretkar e ji keçê re. Erê wella. Timî çavê li keçê ye. Heta diçê mala xwe jî timî diedar e ji wê û zarokê wê re. Erê bi Xwedê vêca keçik. Tu bi kenekî yanî. Kenekî ji me re behs ke jiyana te bi zarokê te re çawa ye. Bi Xwedê elhemdullah em bi serfirazî wa xwe dikin û û teban dewlet Xwedê serê amê me elhemdullah. Xwedê erê wella. Erê wella Xwedê emrî dirêj ke. Amîn ya Reb. Û bi Xwedê. Yanî jiyana wey gund çawa ye? Niha tu di vî gundî de te got keçik in û kurkek û tu jî dayika wayî, tu çûyî mektebê, te xwend, te nexwend. Te ji bo zarokê xwe, pêşeroja zarokê xwe, misteqbelê wan nakê. Dibêjin dibê wexta xezûr jî sekinî bê ew jî dewsa bav bê. Elhamdulillah. Yanî vê malê tu çawa birêve dibê? Yanî tu cîranê xwe, tu dayikê di emrê xwe de ji xwe wexta ez dibêjim Her dayikekî dibêjim yadê ji îhtîrameke zêde ye. Bes ti jî Narîman gêncek e. Yanî jiyana te rojane çawa ye? Hûn ser çi dirawestin? Hûn xwe bi çi xwedî dikin? Çandinî heye gelo nîne? Ava vî gundî jî zehf e. Gundê Heyaka gelkî jî xweş e bi rastî. Hinekî ji me re behsa gund bike, behsa jiyana xwe bike. Xwedê gund tebîeta xwe ji xwe gund gelekî xweş e û şixulê wê jî heye. Û xwêkirina me jî elhemdullah erdê me hene, pezê me heye, çêlekeke me heye û bi Xwedê ez bêjime te ino çika keçikê min ez li ber wa dirûnim ez şîreta li wa dikim ev ji min tê ez şîreta li wa dikim ema xwêkirin ez bêjime te me ne mal bi enî elhemdullah mal mezin e û Mal bi Xwedî bê. Elhemdullah û ev e bi Xwedî. Yanî wexta dayik ne di malê de bê çiqasî yanî keçik Çiqasî wilo melûl in. Bi Xwedê keç bi Xwedê melûl in. Belê. Bi Xwedê melûl. Bi Xwedê keçik got dayik ne hazir bê tu bi kênekê yanî melûl e keçik. Erê Xwedê. Em dibêjin bav sîwan û dayik jî her tişt e. Erê wella erê bi Xwedê. Ev ji xwe îsal germa zêde jî hat. Erê wella. Me xwest em jî te pirs bikin. Yanî her malekê jî teyarkê wa hene. Ti jî çandina. Di hewşê xwe de, derdorê hewşa we hemû şînkayî ye. Îsal we hazirtiyê çi kiriye jê re? Ji bo yê mûnet, ji bo yê peydeviyê xwe yê jiyanê yanî. Hin di hewşa de diçênin, hin ji devera dikirin. Yanî berê me jî li demsalê ye, milûxiyê ye û ev tiştê wilo. Îsal we hazirtiyê çi kirine? Elhemdulillah em tiştekî wilo nakirin. Em ne em mekdûsê me ji malê ne. Milûxiyê em ji malê dihêlên. Mûnetê meselen pîvaz û ev tişt hemû elhemdulillah ji malê ne. Yanî Yanî hemî jî wel cem xwe çandine. Me hemû li cem xwe çandine, me hemû li cem xwe hilandine û erê Xwedê. Ji xwe tenûr jî me di gund de dîtin û dayika jî nan tavêtiye de. Yanî hûn ji tenûra jî dûr neketine. Em ji tenûra jî çêdikin. Min tenûra xwe paqij kir, ez darim, me kehrebe hat, rabûm ser kehrebê çêkir. Ê xweştir bû. Rehetiye. Erê Xwedê. Keçikê xwe jî elme ne vî karî. Na, na bi Xwedê keçikê vê, keçikê yanî niha vê heya me ti şixulê wilo nakin. Ma ti şixul. Keçik li mû te guhdar dikin. Xwedê keçikê em henûka ve saet yek e nû ji xew rabûa. Belê belê. Erê bi Xwedê. Bi Xwedê keçikê niha vê wê vî karî nakin. Ez û jintiya xwe di xênî de ne elhemdulillah em gelekî mitfahimin, em gelekî hije hev dikin elhemdulillah. Erê bi Xwedê. Ji xwe min kêfxweş bûn. Yanî te got jintiya min jî di malê de ye û ya bo jî li cem we ye û li cem ya bo ne. Em li cem ya bo ne. Erê rast e. Mal çiqa berfereh bê. Elhemdulillah. Çiqa kuflet jî tê de hebe û lev jî bikin yanî cihê xêr û bereketê ye bi rastî. Erê wallah. Em ên heçine cem ji xwe jintiya te jî. Em ji te jî nas dikin. Wexta bêjin jintî. Yanî ji tê bîrayekî. Xweh tê bîrayekî. Xwedê eyn ji xwe xweh tê bîrayekî ez dibêjim ji xwehê ezîztir jî tê bîrayekî. Êno xelas mo heyata xwe sax mo pev re dibihurênê di malê de. Elhemdulillah erê bi Xwedê. Erê wallah. Tu tiştekî dî xuya dijmer nabêjî. Ama ka sual kir te çi bî? Slava bikin tê slavê xwe ji kîr çiyênê. Xwedê slavê min ewilî zilamê min li Elmanya slavê min jê re hene. Slavê me jê re hene. Wey tu sax bê û bi Xwedê tiyê min in, jin tiyê min in, xwehê min in, birayê min in maşallah hemû erê bi Xwedê slavê min ji hemû re hene. Wez rûyê hemû maç dikim û di ser çavê me hatî gelekî bi xêr û silamet. Ekîd el mû te jî temaşe dikin em jî silavê xwe ji wan dikênin. Wey tu sax bê Rebî ser çavê me. Xweşiyê de. Wey tu sax bê Rebî. Hevaleke devliken. Tu sax bê Rebî. Em pêşwazî kirin. Em jî kêfxweş bûn. Ser çavê me. Em bêjin Xwedê Teala emrekî dirêj bidê te. Qurban ser serê me. Ser serê zarokê xwe jî. Sax bê ecmeîn înşellah. Te bi xêr û silamet û zarokê xwe jî xwedî bikê. Malî ava. Gelek spas. Merhaba. Ehlen sehlen. Çaway? Baş in sax Rabbî. Tu baş î? Baş elhamdulillah ser Em çav. kar navê te nas kin? Navê min Sozê ye. Wey ser çavê. Ji Robariya me. Ehlen sehlen. Bûka Heyaka me. Wey ser serê min ser çavê. Sax Rabbî. Kerem ka. Ji sax Rabbî. Bûka? Bûka Heyaka me. Bûka Heyaka. Û tu ji Robariya Ji Robariya me. Ser çavê me. Sax bi rehmet dê be. Ji xwe sozê te xwe da naskirin. Em zanibin tu ji kîja eşîrê yî? Eşîra Erebiya me. Wey ser çavê min ser serê. Sax bi Rabbî rehmet. De kerem ke bêje em herine Rûbariya. Te li wê derê bi dayika xwe re hinekî em ser rawestin. Te çi bi dayika xwe re kar kir? Tu şahdê çi bûyî? Ya dê wexta dema kar dikir ekî de tu jî zarok bûyî. A bi Xwedê em ki Robarya bûn. Dê û bavê me ji mal derketin em çûne Şama. Em çûçik bûn. Em çûne Şama em Şama mezin bûn. Em hatine Qamişlo dayika min wefat bû. Rehma Xwedê lê. Rehmet lê bavê ku mirî me tevî. Yanî wexta li Şamê ji tê bîra te Na bîra tê. tiştek nayê bîra min. Dayika min yanî bir karê mezraa û dera bû. Em piçûçik bûn. Em hatine va de mezin bûn. Yanî me ti karê lê dayika xwe me nedît. Na xwe em werine vê derê. Ah tu bi xêr hatî. Sax be. Gundê Heyaka. Em hinekî ser gundê Heyaka rawestin. Ehlen sehlen. Nazê çi kar di vî gundî de kir? Bi xeswa xwe re. Ji xwe tu ji cem yadê hatî, tu hatî cem xeswa. Em hinekî her newa roj e. Tu hinekî bênê ser ziman em ê kêfxweş bin. Ehlen sehlen. Xwedê ez hatime Heyaka bûka Heyaka. Jina ma min jî Ez hatim karê nan û heywanat kirin. A nan çêdikirin. Hatim gelekî wefat bû. Rehma Xwedê lê be. A rehmet lê be. Û berqê lê da. Ne ber tenûrê bû. Nan çêdikir. Nan çêdikir. A. Û zarokê wa êdî piçûçik bûn hemû. Belê. A. Yanî li ber nan çêdikir û berqê jî lê da. A. Ber tenûrê. Şehîd çû. Şehîd namire. Yanî ê dibêjin berq li wa dixê di rêza şehîda de ne. Serê we sax bê. Yanî tu vê cebûyî xwediya malê. Piştî xesû jî çû rehmetê. Yanî barê malê bêhtir kete sikura te de. Ka em herin ew karê te di malê de kir, ew zor zehmetiyê te dîtin çi bû? Xwedê zor û zehmetiya ew lê dîsa jî me nan çêdikirin û heywan bû, pez bû, çêlek bûn, teyrik bûn. Me xwedî dikirin. Xitan ha jî em xwedî dikin wa. A. Yanî ji xwe dayikna me digot heta em diçûne ber pez jî. Digot me şivantî jî kiriye. Bi rastî jî yanî dayikê me em çine kîja gundî. Bi rastî jî yanî belkî niha ê li me temaşe dikin. Dibê timî heme her tiştî dikine behra dayikê. Bes di waqî de jî wilo ye. Yanî dayikê me heta çûne ber pez. Dayikê me kelpîç birîne, dayikê me Xanî lê kirine, dayikê me her tişt kirine, her kar kirine yanî. Xwedê Teala me ji kedawa dûr nexe înşeallah. Vêca ka ê te te ji dest di dayika te girt. A vêca xwe jî te xwedî kiriye. Te mirîşk xwedî kirine, heta niha jî vêca em hinek dixwazin ji devê te nas bikin, tecrûbê xwe jî ji te bigirin. Te çilo ev bar bi tenê nehişt? Wala ez hatim yanî min ev barê min ti ca min nekir. Ez ketim vî gundî de min barê xwe hemû rakirin. A min pez xwey kirin, min çêlek xwey kirin. Gihama gamêşa jî min gamêş xwey kirin dohtin. A ez min teyrika a nan çêdikin, nanê sêlê çêdikin. Xwe elman de nanê sêlê. A a min hemû tiştî çêdikin. Wexta nanê sêlê te xwe elman emrê te çiqas bû sozê? Xwedê ez bûka malê bû nûka ez hatîm. Û te li mala bavê xwe nan çê nekir? Na, min çê nedikir. Vêca zehmetiyê te çi bûn heta telimê? Zehmetî gelekî kişand. Ka ji me re behs ke. Em ji kesî re nabêjin. Ê me bînin ji xwe wê hez kin. Yani bi rastî zehmetî me gelekî dît. Yani çi te avêtin? Yani gelek care me nezebitîn. Xita destpêkenek yani nanê tenûrî ji carekî do min re nezebitî cara sê çarê min re zebitî. Ah, yani min dibêjin dibê diha bavêje ê azda wê çêbê. Erê wala. Yani niha hemdullah min hemû çitî elimîna. Ah, Xwedê yani bê mana min tabka çê dikin, em hewşa dimalin, hemû çitî dikin. Yani hê weke berê em hemû çitî dikin hê. Te jî te dew nekeyand? Ah, em dew jî dikeyînin xwe. Ê te jî bi xesalê ya. Ah, bi xesala ya. Ji xwe me bi Nerîman re çêkir got bi xesalê ya. Erê Xwedê Te jî kî de xesale ya. Erê ez jî xesale. Xwedê mesela ne hazir bê ne li mal bê mesela ez dostayê çê dikim meselen. Ah, tê hazir bê taban ew çê dikê nan çê dikê ew nanê sêlê ew çê dikê ji xwe. Ew dabêjî ser sêlê ew dikê. Yanî tu Nerîman her du di vê malê de ne? Ah, hemdullah em her du malekî de ne û kêfxweş in hemdullah û me gelek emir hev re bûran. Xwedê Teala emrê we dirêj ke înşallah. Ji xwe gundê Rûbarya gundekî xweş bû. Tu jê tu çûyî Şamê tu ji wir jî hatî vî gundê xweş. Tu xwedî şins yanî. Yanî şînkayiyê ku li vî gundî bi rastî heyaka em rastî jî însan di şoqê de dibînê. Her darê fêkî ne, her darê spînderan e. Yanî kehnî ne. Îsal zêde Ji xwe zîp jî barîn û baran jî zêde bû û kehnî jî hemî teqîn û gund jî belav bûn. Yanî kehniyê di vî gundî de. Ava wê nake ji berê bêhtir bû ekîd e. A taban bêhtir bû avayê gelekî. Û avayê xweş e, avake paqij e. Yanî alem ji xwe re çend dembola tên dikine çay jî ji xwe re. A ava yanî îsal mewsim elhemdullah baran zeh bû av jî gelekî boş rabû. Erê Xwedê. Û ev wilo wexta germ yanî dinya îro bi rastî zêde jî germ e. Yanî di vê germê de hûn çawa jiyana xwe bi rê ve dibên, hûn xwe jî hê xwedî dikin û şînkayî jî di hewşê we de heye bi rastî. Zor û zehmetî hûn dibînin çi ne di vî gundî de? Xwedê yanî zehmetî gelekî hê wlê zehmetiya wlê ew nîne. Hemdullah yanî em rojê xwe hemû derbas dikin bi roj bi roja xwe yanî hemdullah xweşî û avê û dare û şînatiya xwe hemû her wextî bi roj bi roja xwe de em çêdikin û gotî. Ê ji xwe tu xwe elman de nanê sêlê. Nanê sêlê û yê tenûrê jî. Yê tenûrê jî. Yanî tu dew jî dikeyênê û panîr jî ekî dew çêdikî. Panîr jî çêdikim. Ka îsal ji me re bêje mûnetê xwe te ji vî pazî te çi çêkir, te çi firot, te çi da sedeqa. Yanî em karibin heme wilo keda te jî bêne nîşan. Xwedê ya firotinê me nefirotiye. Mesela min gotî mala me gelekî mezin e, kufletê xwe re çêdikim, panîrê sîrkirî çêdikim, panîrê spî çêdikim, sîrkê çêdikim, mekdûsa çêdikim, miloxiyê çêdikin, pîvazê malê, siriyê malê ne hemû tiştê me ji malê ne hemdullah. Yanî tiştekek hîrayî me nekirê mala xwe de. Kaza te bikim. Sax be Rebî. Sax be. Te got panîrê sîrkê û sîrkê çêdikim. Ferqa her dike çi ye? Panîrê sîrkirî panîr tenê ye û sîrik lorik nav de ye, çûng nav de ye, sîr nav de ye. Yanî gelek ew tişt nav de hene. Bes panîrê sîrkirî panîr tenê tê û sîr e. Yani telî hev dikin hot kîs dibê panîrê sîrkirî. Hûn dikine beradê de, hûn dikine bin erdê de. Na, em dikine bin erdê de. Mesela dinya gelkî germ em dikine berada û tê kehrebe hebê mesela. Ji xwe panîr jî yanî kebanî dibêjê kebanîn dibêjin em panîrê xwe dikelên, kebanîn dibêjin em dihelên hin dibêjin em avê diberdine ser. Panîrê xwe çawa çêdike? Nihayê spî meselen em dest xwe re dihelênin. Em dihelênin, em dêne ser hevdû, dembolê me tije dibe. Em avê fetirekê em ê avê jên, em ê şoravkeke paqij çêkin, em ê şoravkê nika berdine ser dembolê xwe. A, em welê çêdikin. Bes wextê panîrên hayê sîrkirî em nahelêne, nayê helandin ew. Em dikine qetî dikim, xwê dikim, dikine dembol de. Ew guvê jêr dibêjin. A, a. Em welê çêdikin. Ê çawa ê eqimandin yanî hûn wî şîrî dikelên nûka em diqetênin çawa? Na, em nakelin, dest xwe re em diqetênin. A, em dikine panîr û sîrka xwe. Yanî wexta nayê kelandin berî xwarinê. Ti zirarê xwe nake? Ne belê. Mesela ha beriya tu bêne ser sifriyê mesela têkê sînîkekî de tê kelênê û tê avir jênê. Dest xwe re dikelên yani. A, dest ê sî ê sîrkirî. Erê erê. Wê dî cuxtê neka hijê dikin ew jî dikelênin. Dikelên. A. Têne ser sifriyê. Yanî ji me got ji bo yê nexweşiyê yani. A ne jî yani em germ dikin wala em avê jî dirêne em nika têne ser sifriya xwe xwe. Ji xwe Narîman behsa mûnetê dî jî kir. Hûn mûnet jî bi hevdû re dixwin. Em hev dû re. Ez kêfxweş im yanî. Di jin tî di malekê de. Û hemû xwarina we jî bi hevdûr e. Elhamdulillah. Rastî jî me ya bo jî dît. Xwedê Teala emrî dirêj kê ji we re. Yanî di vê derê de ji xwe kela ne sever e. Ji xwe dayika me dî ku me be em sevêr jî nema dikelê. Erê nema dikelê. Ku bi hew karin yanî. Di vir de îsal we ji bo sevêr we hezirtî kiriye û nê kelênin û nakelênin Xwedê malin jê hinek jê xwe hazir kirina. Bêje me ji xwe re kelê. Hinek mal bêje em hazir nakin nakelênin. Baş kelandin ji xwe re. Na dikirine savar, dikirine dankê, kutilkayê, meyîrê. A gelek tiştên jê çê derdixistin. Jê îsal Xwedê em hinek hene bêje me çê ku hinek bêje em çê nakin. Erê Xwedê. Lê sozê te teşî û tevin wa nakê te neceribandin. Na min nekirine ew. Yanî ê dayikê we jî Min nedît dayika xwe re ew kiriye. Na. Xwe dibêjin dayikne me tevin çê dikirin û keçikê wa jî dayîne cem xwe ji bo bîranîn bûn yanî. Wekî dîtirê niha civata wey di vî gundî de. Me pir jî kir ya dê. Yanî weke gêncekê, sozê, diya kufleta di vê derê de. Wexta hûn bixwazin mûnet çêkin. Hûn her kes kê mûnetê xwe di mala xwe de çêdikin yan destewiniyê hûn dine hevdu yan jî tecrûbê te ji ê cîranan te bêhtir bin di bakê te. Ew li vî gundî ev tişt hene yanî? Aa tişt hene. Yanî rihê cîrantiyê. Aa mesela barekî min giran hebe ez ê bak me cîrana xwe bê ew kariya min bike tê ew kariya min dike. Mesela ez vê tiştê nizanim ez dibim cîrana min ê bî hetê halê çêkir tê halê kir tê halê kir mesela oga sîrkê mesela em bakine cîrana xwe wer ew kariya me bike em ê dagirin em ê herî kin em ê binhar dikin mesela kariya hevdû dikin. Aa em bakine hev. Yanî ew destewinî heye. A destewinî heye. Belê. Û ji xwe hinek jê jî dibê na wela îşê min ji yê cîrana min nîne. Na na. Yan jî xira dibê xira nabê îşê min pê nîne. Na na. Yanî kêm li deverna wilo em dibînin. Na na ev cem e. Yanî îşê min jê nîne ev cem we nîne. Na ev cem e. Niha mesela ez ê bêjim îro sîrka xwe lê ez ê bak me cîrana xwe cîran min jê ser çava ez ê malî te çawa cîranê. Belê. Tê ser alî min kariya xwe min lê xwe min lê hev dikim û kariya hev dikin. Saeta we xweş. Ya te jî xweştir. Belê min kêfxweş bû. Ehla û sehla ser çava. Tecrûbeyê xwe jî me ji te girtin. Ehla û sehla. Tu bixwazî dawiyê de silavê xwe ji kî dişênê? Ez silafa li malbata xwe re dişênim ji hemû re. Ser sera ser Malbatê min hemû li vê dê ne. Gelek spas. Ez sax be û yê ji derve jî silavê min gelkî ji hemû re hene. Gelek spas. Em jî Kêfxweşî ji hemû re jî. Gelek spas. Em jî kêfxweş bûn. Sax be Rebî kêfxweş. Di gênc di hundirê malekê de. Elhamdulillah. Malekê birêve dibe Elhamdulillah. û tecrûbeyê xwe jî me ji we girtin em jî bêjin malî ava min ê xweşiyê de. Gelek spas. Ser çava. Xêr û silamet. Ser çava. Sax be Rebî. Merhaba. Ehlên ser çawa. Çawayî? Baş me tu baş bî? Wey çavê gelek spas navê te? Navê min Rama ye. Wey ser çavê min Rama. Rama emrê te çiqas e? 13. Xwedî emrê te dirêj ke. Heta refê çendê te xwendiye? Hefta. Wey Xwedê emrê te dirêj ke. Em dixwazin nas kin. Pêşeroja xwe de got mezin bûyî tê bê çi? Seydela. Seydela. Her bijî ji te re. Ey dayika xwe niha çi dikê ji xwe dibistan jî niha sekiniye? Ez arîca xwe xurfa lav didim û yanî ez tişta tişom wilo. Berika û hemî tiştê tişoyê. Bê teredut. Yani ciya te dibakê te, tu ji ber xwe ve diçî çawa? Ez cana ji ber xwe ve diçim, cana ciya min dibakê min. Oy tu şêrînî wala tu her hebî. Ka ji dibêjin dengê te jî xweş e. Sax bî. Hema stranekê, di strana. Ez ê di strana bêjim. Tê diyarî kêk? Diyarî qenata Rojava. Oy her bijî ji te re, ji te kerem bike û dest pê bike. Hoyotê hele hûd bende mela heza pût û sev xwere şûnê sûd me dît hate zen ferût otno goto xet kete darax gerî me tate şimik darik dayke te dayke te qurbana te lolo kuro lo kuro ber va çiva tine me li ber dara xurme me zeriyê lê xir zey nebû zêdkê lê xiz kur nebû heno sarê pîre ye dor bo kuro kurê ye. Her bijî ji te re. Ya dî? Ya dî. Ez çûm gund mala kalo, mam û metîk û xalo. Ez çûm gund mala kalo, mam û metîk û xalo. Buhar bû gul û giya, çûme nav ber xûmiya. Buhar bû gul û giya, çûme nav ber xûmiya. Xilas. Oy destê te sax be. Ev stran te ji. Te çêkirin wele te guhdar kir te hafiz kir? Na em guhdar kir û min hafiz kir. Û kêfa te stranê zêde re jî zêdetirî vê jî ez pê hisiyam got strane dî jî dibêjî. Bes îro te do diyarî kirin em destê te sax bê. Tu dixwazî ji bo zarokê ku li me temaşe dike çi kesê li me temaşe dike te ji bo wî wa çi dibêjî? Ez ji bo wî va silafê xwe ji war dişiyênim û ji bo qenata Rojava jî silafê xwe ji war dişiyênim. Gelek spas. Gelek gelek spas em jî dibêjin di pêşeroja te de tu bibê seydele û tu bibê dengbêj, tu bibê hunermend. Em jî di pêşeroja te de serkeftinê ji te re dixwazin. Em dibêjin te her hebê malî ava. Gelek spas. Sağ ol. Belê temaşevanê hêja û delal, bi rastî jî em îro mêvanê gundê Heyaka bûn, gundê Heyaka ji xwe girêdayî navçeya Girkê Legê ye. Me dayikê xwe ziyaret kirin, dayikê me jî em pêşwazî kirin. Em jî bi mêvandariya dayikê xwe kêfxweş bûn. Dayikê me behsa êş û azarê xwe kirin. Gêncê me jî behsa bîrayînê dayikê xwe kirin. Em jî ji we re dikine xelat û diyarî. Em ji bo beşdarbûna we gelek gelek kêfxweş in, we spas dikin. Em ê niha li vê derê xatirê xwe ji we bixwazin heta heftiyeke dî li benda me bin, niha jî bi xatirê we.